Selamun aleykum. Sibaha we bi xêr û xweşî bî, bi aramî bî, bi aşîtî û selametî bî, bi tenduristî bî. Kêfa we xweş bî, hesabê we li cih bî. Berîkê we tişi pere bin, devê we li ken bî înşellah. Guhdarên hêja dua me îro Heqê Sûretê Yasîn de. Heta niha me behsa taybetî û û fezîleta Ayetil Kursî kir. Ayetil Kursî ji çi re dibî, ji çi re nabî. Me behsa Bismillah Rehman Rehîm kir, me behsa Fatihê kir, me behsa Ayetil Kursî kir. Rastî jî gelek taybetî Ayetil Kursî me ji we re negotin. Ji bo nekevî destê cahila, ji bonî Armancê xwe yê erzan pêk neyênin. Bes tiştê me got jî kê têra we dikê. Ji vir û hede jî em ê behsa Yasînê bikin. Yasîn di Quranê de sûreteke ema sûretekî gelekî mezin e. Heqê wê de pêxemberê me halo dibêjî dibê her tiştekî dilekî wê heye dilê Quranê jî kê Yasîn e. Ji ber wê havê Îmamê Sinûsî gotiya di tecribatê xwe de Îmamê Sinûsî gelek tişt tecribe kirine. Xwedê jê razî bî. Gotiye dibê pêxember gotiya ji Elî re ya Elî ez ê sûretekî ji te re bibêjim wî sûretî nas bika di wî sûretî de 20 bereket hene. Di wî sûretî de 20 bereket hene. Însanê birçî vî sûretî bixwînî têr dibî. Têhnê xwe bidinê. Ê tî bixwînî têhna wî dişikî. Ê tazî bixwînî bi cil dibî. Ê bêkar bixwînî dizewicî. Ê bitirsî yanî tirsik li ser hebî Yasînê bixwînî bi nêta ku ji tirsê xelas bî ji tirsê xelas dibî. Yekî nexweş bî bi nêta şîfayê bixwînî Xwedê Teala wî şîfa dikî. Yekî berî seba bikevî hepsê Yasîn bixwînî bi xwendina Yasînê ji hepsê xelas dibî. Ê rêwî bi xwendina Yasînê silametî divegerî mala xwe. Yekî got derdê wî siqintiya wî hebî bi Yasînê, bi hurmet û bereketa Yasînê derdê wî qehra wî na ser dirabî. Yekî got di dalaletê de bî bi xwendina Yasînê hîdayet dibî. Yekî got malê wî hatibî dizîn bi hurmet û bereketa û sir û esrarê sûretê Yasîn û xwendina wê na malê wî tê dîtin. Malê wî lê divegerî. Ji ku derê hatibî dizîn ew mal divegerî wê derê. Bes ji bo va tişta şert û mercê wê hene. Merov va şert û merca pêk bênî, niyeta merov safî bî, bîr û bahwerî hebî û mesela mîsal bi destmêj bî, berê wî li qublet bî, cilê wî pak bin, yanî şert û mercê Ewa wêna jî gere li cih bin. Di pêşerojê de ji bo çi tiştî xwendina Yasînê şertê wê çi ye yeko yeko ez ê ji we re bêjim. Yeko yeko ez ê ji we re bêjim. Mesela însanek bixwazî ku îhtiyaciya wî na li cem yekî bê dîtin, li cem mezinekî, li cem sultanekî, li cem baqewezîrekî mîsal yanî bixwazî rica wî bê qebûlkirin a mesele dibê bera 25 cara Yasîn bixwînî û herî huzûra wî na Ew însan wê heybeta wî kevî dilê wî mezinî, bi çavkî mezin wê lê meyzênî, wê ji ber rabî, wê îkram kî, çi jê bixwazî. Bi hurmet û bereketa sûretê Yasîn Xwedê Teala daxwazê wîna pê didî qebûlkirin. Belê. Guhdarên hêja ew ê wêna gelek in. Taybetiyê wêna gelek in. Ji bo nî di serê we de bimênî hûn ji bîra nekin, ez ê hero parçekî hindik ji we re bêjim. 5 deqa, 6 deqa ji bo nî xatirê ku hişê we zêde bera nebî. Îşev jî heta vê derê. A. Îşev heta vê derê bi xêr û xweşî bimînin. Hurmet û tesîr û bereket û bandora Sûretê Yasîn di her daxwaziyê we de li ser we bin înşellah. Belê Xwedê Teala me we teva bi hurmet û bereketa Sûretê Yasîn bi nîmetê dinyayê me kêfxweş bikî. Amîn welhemdulillahî Rebbil Alemîn.